Berpirsekî PYD'ê doh Îniyê rêkefta çarê heyva yekê 2019 ragihand ku ew hêvî dikin ku Rûsyê navbênkariyekê bike ji bo ku ew û rejîmê bigihin rêkeftinekê û tekez kir ku ew amade ne bi hemû nirxekî li gel rejîma Esed rêk bikevin. Bedran Çiya Kurd rawêjkarê Rêvebiriyê PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê ji ajansa Reuters ya nûçeyan re eşkere kiribû ku rêveberiya PYD'ê çavê wê li destê Rûsyê ye ji bo ku rejîmê razî bike ku li gel wan rêk bikeve. Çiya Kurd amaje bi wê yekê jî kiribû ku wan nexşeriyeke pêşkêşî berpirsên Rûsyê kiriye û çaveriya bersiva rejîmê ne ji bo ku li ser bingeha wê nexşeriyê rêk bikevin û rêkeftinekê îmze bikin. Wî berpirsê PYD'ê amaje jî kiribû wê yekê ku ew nexşerê hatiye danîn ji bo razîkirina rejîmê ku sînorên Rojavayê Kurdistanê ji êrîşên Tirkiyê biparêze. Her wiha rêkeftinekê bibînin ku yekîtiya desthilatê li Sûriyê û dabeşkirina dahat û destkeftan di navbera Bakur û Rojhilatê Sûriyê de dabîn bike. Berpirsê PYD'ê her wiha ragihand ku ew amade ne bi her nirxekî be li gel rejîma Esed rêk bikevin, tevî ku Amerîka ji wê rêkeftinê wê nerazî be.